گشت و سەیران دلۆ رابە بەهار هاتی لە زۆزانان بکن گەشتێ نەسیمێ خەمرەڤین ئیرۆ لە دێمێ نێرگزان خوەش تێ دلۆدا بچنە سەیرانێ di nêv باغ û gulistanan di gel vê şox û heyranê di vê heftê di vê heştê ji bir cê hate derxanim binêre mest û heyranim wekî biskê perîşanim bi nazdarî û rûgeştê çi tîrbaran li min barî hezar û nehsed û heştê hezar û nehsed û notin dil û cergê me tevsotin di bin ve wan bi min gotin bibêje ku bi min xweş tê bi min xweş tê ku ev tîrin ji wan birhên ziravtên dil spas ku em binêçîrin li wê navê li wê deştê li deştan em dikin seyran ji gulzaran dibin heyran di nêrin asik û teyran nesîm heyrane serxweş tê nesîm da sumbil û sêvan dibosim ez dev û lêvan li baxan em dibin mêvan ku serwa ser ciwan meştê bejin serwe gulî êlan ji xwînê ez kirim lêlan cigerxwînim ji wê tîrê ji çavê şah û dotmîrê mirin kengî me tê bîrê ji çavên mêrkuj û reştê